Ji nava bajarê Girkê Legê ev dem hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Şopînerên ezîz bînerên delal em ê îro di nava bajarê Girkê Legê de bigerin, em ê pirs û xelatên xwe bi niştecihên wê re parve bikin. Wekî her car di destê me de pirtûkek û mijarek heye. Em ê pêşî pirtûka xwe nas bikin ji bo ku em mijara xwe û pirsa girêdayî wê jî nas bikin û gera xwe dest pê bikin. Dema ku ez hatim girtin, ti kesî bi ti awayî di zîndanê de qala Rojava nedikir. Ji ber ku tiştek li ser Rojava nedizanîn. Tenê her kesî zanîbû ku Serokatî demekê li wir maye. Hinek hevalên ku bi hevalên Rojava re mabûn, hevaltî bi wan re kiribûn, li cem wan şehîd ketibûn, girêdana di çiyan de çêbûbû weke bîranînekê bi bîr dianîn. Bi van gotinan nivîskar dest bi pirtûka xwe ya bi navê Serkeftin li Rojava û Şoreş jî li Zindanê dike. Ev pirtûka di nava destên me de ye û navê wê li jor hatiye zimên, ji aliyê şoreşger û nivîskar Seyran Şîlan ve hatiye amadekirin. Di nava qabên pirtûkê de hejmarek ji nameyên girtiyên azad ku di nava zindanên dijmin de girtî ne hene. Ev name hemû jî diyarî ji bo Rojava û gelê wê, her wiha şoreş, berxwedan û şervanên wê YPG û YPJ ne. Girtiyan hemû hestên xwe yên derbarê Rojava de bi peyvan re hûnandine û kirine name û hinekan jî kirine helbest. Pirtûk di sala 2018 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê bînerên hêja, me niha pirtûka xwe nas kir. Em ê mijara xeleka xwe jî nas bikin. Mijara xeleka me li ser tekoşera ku di dîroka Kurdistanê û di dîroka tevahiya Rojhilata Navîn de deng vedaye Leyla Qasim e. Pirsa me jî bi vî rengê ye. Leyla Qasim bi destê kîjan rejîmê hat bidarvekirin? Bi vê pirsa xwe li gel pirtûka ku me niha dayî nasîn ku wê bibe xelat, em ê derbasî nava kolanên Girkê Legê bibin, niştecihan bibînin, li rewşa wan bipirsin, yê ku bersiva rast dizanê em ê xelatên xwe pêşkêşî wan bikin. De ka hûn jî bi bersiva vê pirsê bihizirin û ji bo ku em li nêrînên gel jî guhdar bikin, heyde bi hev re berê xwe bidin nava kolanên Girkê Legê. Em hatin nav nav koma we, em ê werin pirsekê ji we bikin. Hûn çawa ne baş in? Tawe kam yek bi yek we nas bikin. Ê? Tu xwe dê alî? Tu xwe vekişê tê. Em te nas bikin. Kerem ka. Erê, navê te bi xêr? Navê min Yusuf Tahir, bavê Ebas. Hûn li vê derê çi dikin xêr? Em li vê derê mekteba me ya kirîn û firotina timbêla dikin. Ew mêvanê te ne yan ew? Na wala hemû li setfê hatine ji xwe re timbêlê dimêzên siyarê dimêzên. Hatin hemû jî reviyan. Niza çi bela we nizanim. Ew ji ber ew ji ber kamîrê direvin. A ji ber kamîrê direvin. Ne em gelekî kêfxweş in bi hatina we û ser çava hatin. Wey saxbî em jî kêfxweş in em hatin nava em hatina Girkê Legê û kêfa me hatiye û mêvan perweriya we jî kêfa me tê. Wey ser çava hatin û gelekî bi xêr û hatin ehla û sehla. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê me pirsa me xelata we ye navî em pirsekê dikin. Yê got zanî em xelatekê tên va. Em pirsa xwe ji te re bêjin. Kerem ka. Got zanî bê em vê xelatekê bikin. Kerem ka em û gotî ka mezin. Û şaş bikin ji xwe me ya rastî ji te re bêjin. A qenca. Pirsa me ev e. Leyla Qasim. Leyla Qasim. A bi destê kîjan rejîmê hat darvekirin? Ê Tirkî. Tu dibê Tirkî? Ah Tirkî. Leyla Qasim. A Leyla Qasim. Erê. Ê Îranî. Tu dibê Îranî? Ah Xwedê bîna Tirkî Îranî bi dabta Leyla Qasim. Hengî agahiyê xwe li vegerê û malûmatê xwe vegerê. Leyla Qasim. Niha çar cem hene. Rejîma rejîma Iraq. Iraq Saddam Hussein. Bê ew. Ah. Tu tişkî dî ser dizanî? Xwedê Leyla Qasim saneke munadir bû, saneke ew gotî welatparêz bû û û hate kuştin, kuştineke ne baş, kuştineke wilo yanî ne insanî. A ez wilo malûmatên min ser hene û heta niha jî weke gotî di zakîra me de em bi Nemirî yanî şehîd e, şehîda vî welatê ye, şehîda vî miletê heye. Lê dibê rejîma Iraqê. Xwedê zilût yanî baweriyê mûlo hene. Te sê gotin, te got Tirkî, piştê te got Îran tu Ez hatim Iraqê. Herî dawî te li wir dibînî. A. Ji wir dernakevî. No no. Ser wê dê min rekiza. Temam rast be min xelatek din şaş bêm ya rastî ji te bêjim. Xwedê nizan vê jî. Şanse te heye yan na? Xwedê ji alî nava heye ji alî ve tune ye. Belkî ji vir ve hebe belkî ji vir ve nebe. A Xwedê nizan. Yani ez bê miqnam şansê min ez bê miqnam. Ha. Na na şansê te heye û bersiva te rast e. Ji aliyê rejîma Iraqê ve hatiye bidarvekirin. Ji bo wê Rast e. Yani malumatê xwe me kidand û vegerand ew ser. Ser got min got malumatê xwe vegerand. Rast e walla. Tamam em ê em ê xelatekê bidin te niha. Em jî kêfxweş bûn me dît ev jî xelata te ye em te pîroz dikin. Çi kê dibêjî? Em gelekî xweş û kêf hatine û em li ser çava hatin û saeta we gelekî xweş. Û destê te sax bê bi xatirê te. Min di xweşiyê de bi xatirê we. Sax bê. Merhaba Sera. Çawa tu başî? Halê te çi ye? Tu başî? Em cem te rûnin. Kerem. Ma got belkî tê bê rûnenê. Na ya. Merhaba. Spas ser serêm. Çawa tu başî? Wey sabi. Halê te çi ye? Spas sabi Rabbî ser serêm. Em te nas bikin. Dilbirîn ji mala Temê, Dilbirînê Kodayê Abdurrahmanê Temê. Ev dikaniya te ye? Belê. Karê te çawa ye baş e? Xwedê elhamdulillah kar gelek baş. Tu ji karê xwe razî? Xwedê ji karê xwe razî ne. Wextê me ji karê xwe ne razî bê tu çi karî bikê jî tê jê ne razî. Xêr jî serê yekî de ne. Ebeden. Ne. Ez bê bi te re wa. Rast e. Benê neke ne tu çê wa pirsê dibê ew karê me nexweş e hûn zanim çê û. Na bawer ke însanê ji karekî xwe ne razî bê wê çi karî bikê wê jê ne razî bê. Erê xêr û bereket jî tê çê. Ev karê me ev karê em dikin yekemîn belkî dikan girkêlekê nebû dikana me tenê hebû. Heta vê saetê jî em jê razî ne û em ti carê jî vî karî dev jê naberdin. Ê de baş e bijî te re. Em jî bextewar im hatine cem te re. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Niha em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Em îro mêvanê te ne. Erê bernameyê me ne vî. Pirsa me xelata wê em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wan. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Te bersiva rast da em ê xelatê bidin. Ser çavan, ser serî. Çi hazir î? Hazir im. Pirsa me ev e. Leyla Qasim. Bi destê kîjan rejîmê hat bidarvekirin? Bi rejîma Îranê. Bi Îranê? Yanekî pê fikir e. Leyla Qasim Îranê. Leyla Qasim. Leyla Qasim ya rejîma Iraqê ya Sedam Husên. Tu pê fikirî? Eh. Belê. Tu fikirî ew bi te re derket? Belê rast. Ew ku şaş bê? Ev e yanî min qerara xwe girtî ev e yanî. Qerara te ew e yanî? Tê jê vegerê, tê biguherê yan na? Na ez naguherim. 100%. Yanî gor zanebûna min ev e yanî. Erê. Tamam. Rast bê me gamê xelatekê bidin te. Şaş bê jî ji xwe em ê bersiva raşt te re. Belê. Dibe ku cem te jî nizam tiştekî wilo bibin, wilo xelatekê bidin. Hazir in, em hazir in. Wextê em xwesirîn gerek em bidine we. Em gulê ya rê. Em ê vêya em ê em ê vêya bikin tehedî. Em ê xelatekê bidine we ser çava. Na bersiva te rast e, tu jê filidî. Rejîma Iraqê ew bi darve kiriye. Ji bo wê em ê niha xelata xwe pêşkêşî te bikin û em jî kêfxweş in hatin bûn mêvanê te û ev niha xelata me pîroz bê te. Em gelekî spasiya we dikin û her bijî ji we re xelata we bi dinyayê hemûyî ye. Em gelekî kêfxweş in. Sax bê te her hebê. Em jî kêfxweş bûn hatin cem te. Em xatirê xweş te dixwazin ha. Bimînin di xweşiyê de. Pîroz bê. Ser çava hatin. Ser çava. Ser çava. Merhaba ji te re. Erem ser çavên. Çawa yî? Sağ ol Hüseyin. Ka xwe bide naskirin. Ez Elî me. Li vir kar dikî? Ha. Erê ji kengî vedir vir kar dikî? Xwe teqrîbe ve heyvek e. Wa tu nû hatiye vir? Karê te xweş e nexweş? E baş e elhamdülillah. Tu jê razî? Ha. Gelek hene ji karê xwe ne razî. Na ez jê razî me. Rizqê me. Baş e bijî ji te re. Sağ ol. Ka em ê pirseke ji te bikin. Em ji xwe televîzyona stêr kin. Navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em ê pirsê ji te bikin. Tu zanî bim ê xelatê bidin te. Bila ser çav. Tu jê re hazir î? Ha. Tamam. Em ê alîkariya te jî bikin heke zehmet. Bila. Yanî xwe netirse. Na na. Pirsa me ev e, Leyla Qasim ji aliyê kîjan rejîmê ve hat bidarvekirin? Yanî kîjan dewletê ew îdam kir? Ez ê ji te re bêjim, çara ji te re bêjim û yekê ji wan bide. Bila ser çav, bila. Ya yekê rejîma Iraq, didu rejîma Îran, sisê Tirkiyê, çar Sûrî. Ya ya Tirkiyê. Tu dibê ya Tirkiyê? Ha. Tu ji bersiva xwe bawer î yan? Ha. Erê. Û got şaş bê? Na. Xilas. Vir de vir. Na Tirkiye. Û got şaş bê? Xilas şaş bî mana ev e ez wilo dizanim. Ez ya rastî ji te be bes got rast be ez ê xelatê bidim. Erê. Bila. Ez firseteke dî bidim te tê biguhere yan na? Kêfa te ye hema tu çi? Na kêfa te ye yanî xwedê tu ji bersiva xwe ne bawer bê tu biguhere heke tu jê bawer bê bê ew ji bo min serek bîne. Ez bijî ew a. Ez jê bawer im. Yanî tu naguherî? Na. Tamam em bînin ser wê. Bila. Şaş bê em ê bên cem te tişkê bixwin. Xem na. Ço rast be em ê xelatê bikin. Erê. Tamam. Bersiva rast rejîma Iraqê ye. Li Iraqê hatiye edamkirin. Te got Tirkiye ne Tirkiye ye. Bersiv şaş e. Ji xwe me bersiva rast da te û dîsa jê şer bêjin dîsa te sax bê. Sax bê. Tişkê dibêje dawî de? Na wala seheta we xweş e. Ya te xweş e, tu bimînê di xweşiyê de û em çûn bi xatirê te. Bimînê di xweşiyê de. Xatirê. Sax bê te re bê. Ser çavê min. Sax bê. Merhaba ji we re. Çawa ne? Baş in? Hûn rehet in? Ê, kam pirsekê ji kê ji we bikin? Ê, kî ji we jê hatiye? Ji nav we kî jê hatiye? Kî ê herî jê hatî kî ye? Ê, erê ket bê ev ê. Em ê ji xwe binexênin, em ê ji xwe binexênin, em ê bên cem te. Em bên cem te ê herî mezin tu wî. Merheba ji te re. Sal û sal. Kam te nas bikin? Ka em kursiyê xwe nadê em bên cem te rûnin. Tu naştayî min kursiyê te bibin. Ha. Erê. Ê merheba ji te re. Sal ser çav. Çawa yî tu baş î? Sax bê rehmet dê bavê te. Navê te bi xêr. Eymen, Eymen Xelef. Ser çavê min. Te çima xwe da alî? Ez xwe nadim alî kîne. Ez xwe nadim alî bes ê jî hatî ew bû. Navekê ê jî hatî tu derkevî. Sax bê rehmet dê bavê te. Rewşa te çi ye baş e? Elhamdulillah. Sihet çilo ye? Xwedê ne welqas. Wa çima? Ê Xwedê tefkîr e û bêhtir tefkîr tesîrê yekî dike û ma ev e sebeb. Tu nexweşî te tune ne? Belê heye. Çi nexweşî ne? Dîsk bi min re ye. Silametî bê. Wana jî heye bi min re. Silametî bê. Divê te xwe miqate bikî. Elhamdulillah. Heta ji me têm texsîr nakin. Û li vê derê hatine civatê yan dikana te? Civata dikana xwarziyê min e em tên cem wî dirûnên pişekî. Cem xwarziyê xwe. Xwarziyê te jî reviyayê çûye. Baz da. Ez ber pirsê çûye. Erê ez xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Navê bernameyê me pirsa me xelata we ye. Em tên cem camêrê wekî te. Sax bê. Em tên pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanî em xelatê kin. Ya Seydî haka me zanîbû. Ez dibêjim te zanibê. İnşallah. Gerek tu zanibê. İnşallah. Tamam. Pirsa me ev e. Leyla Qasim ji aliyê kîjan dewletê ve hat darvekirin? Aliyê Iraq. Ew e. Ji te re negot ê bersiva xwe zanibê. Bersiv ew e. Ya rast ew e ji xwe. Wekî dî tu çi serê dizanî? Ê bi Xwedê şehîdek bû. Şehîdek bû li ber zilmê sekinî. Zilm qebûl nekir. Û wextê go na darîba danî. Darîbayê ev bû. Erê wele. Û bû Stenbolek Stenbola vî miletî. Erê rast e bû Stenbola hem jina azad û hem hem têkoşîna gelê Kurd hewa. Belê wele wilo bû. Ê de baş e em ê xelata xwe bidin te û destê te sax bê. Em xelata xwe pêşkêşî te bikin ha. Tamam. Xelata me ev e, ev pirtûk e. Em te pîroz dikin, destê te sax bê û me ji te re gotin sanayî te te xwe da alî. Tamam em çûn bimînin di xweşiyê de. Xatirê we, izna we hebe. Xatirê we saeta we xweş. Ê te traviyayê te. Ew ku ve baz? Çaway kawar ka merhaba ji te re. Çaway. Baş elhamdülillah. Navê te bixêr. Hemed. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tu zanî me bi xelat girtin te. He? Em tu zanî me bi xelat girtin. Tamam dî. Tu çima direviya ji ber me? He? Tu çima direviya ji ber kamîrê? O televizyonê derkevim vêca. Naxwam televizyonê derkevim. Tişt nabe ma televizyonê derkeve min pirsekê ji te bikin tu pirsê zanîbê em ê xelatê bidin te ev qa kes zanibin bê te te bersiva pirsê daye. Da kerem ke. Newle. Ha. Ka ez ê pirsa xwe ji te re bêjim gote bersivan em ê xelata xwe bidin te temam. Leyla Qasim nas dikî? Tu bi navê nehiziyayî. Çima? Hema wilo nizanim. Tamam. Ez ê pirsê ji te bikim û ez ê çar bersiva jî bidim te. Yekê ji wan binexê tu şansê xwe. Tamam. Tamam. Leyla Qasim ji aliyê kîjan rejîmê ve hat darvekirin? Yanî kîjan rejîm, kîjan dewletê ew îdam kir? Tamam. Rejîma Iraqê, rejîma Îranê, rejîma Sûrî yan jî rejîma Tirkî? Ya Iraqê. Tu dibê Iraqê. Ha. Tu ji ber xwe ve dibêjî ya? Wala ji ber xwe ve. Tinqayê. Ku şaş bê. Şaş be şaş e. Şaş be zêya rastî ji te re. Devam nake. Li ser wê dibîne tê biguherî. Wala ser wê dimînim. Ser wê. Şansê xwe dibînin ha. Xewe Iraq û Tirkî. Çi her du yek. Yekê yekê. Xewe Iraq. Iraqê dibêje. 100%. 100%. Na ku mesela derkeve wê wilo mesela şuurê te çi be? Wala. Şansê te heye yan na? Belê. Belê. Şansê xwe bawer? Ha. 100%. Ha. Û gon ha bes şaş derket. Şaş derket şaş derket. Wala xwe şansê te ne zêde. Ha. Mena şansê te heye bersivata rast e rejîma Iraqê ew bi dar ve kiriye. Ez ê niha pirtûkekê xelatê bidim te. Dema. Ev jî xelata me ev e. Ev pirtûkeke em didin te pîroz bê te û şansê te heye yanî şansê xwe bawer be. Dema çikî dibêjî? Saet xweş ser çava. Saeta te jî xweş bi xatirê te. Bînê di xweşiyê de. Belê bînerên hêja li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Girkê Legê de bi dawî dikin. Wekû me dît, mijara me li ser tekoşer Leyla Qasim bû. Leyla Qasim ne tenê di nava civaka kurdî de lê belê di seranserî Rojhilata Navîn de yekemîn siyasetmedara ku tê bidarvekirine. Leyla Qasim di 12 Gulana 1974 an de ji aliyê rejîma Be'es a Iraqê ve hat bidarvekirin. Ji ber ku Kurd bû, ji ber ku siyasetmedar bû û ji ber ku doza mafê gelê xwe dikir hat bidarvekirin. Êdî ji tevahiya jinên Kurd re, tevahiya jinên Rojhilata Navîn û cîhanê re bû sembola azadî û tekoşînê. Me di xeleka xwe ya vê hefteyê de Leyla Qasim hilbijart. Ji ber ku xwedî nav û dengekî bilind e di dîroka Kurdistanê de, êdî cihekî pir girîng di dîroka tekoşîna gelê Kurd de jî digire. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî hefteya bê bimînin li bendî me, bi xelekek nû, bi mijarek nû û bi cihekî nû re. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin, hûn bibînin di nava xêr û xweşiyê de.